Peyivîn. Ben mırıldanırken onlar beni duydular. Onların yürekleri gözlerine dolunca benim de canım acıyor. İnsanlar beni nasıl algılarlarsa algılasınlar. Benim kimliğimi benim elimden kimse alamaz. Got ez ê bi Kurdî stranekê bêjim û klîbekê çêkim. Lê êrîş birin ser Ahmet Kaya û ew lînc û sirgûn kirin. Bi hesreta welêt li Xerîbîstanê wefat kir. Hatta bölücü ilan ettiler. Ben ne vatan hainiyim ne de bölücüyüm. Ben bu vatanın sevdalısıyım. Ahmet Kaya çima mir? Ahmet Kaya got ez ê min albûmek çêkiriye, ez Kurdî jî zimanî xwe, zimane diya min Kurd bû, ez Kurdî min stranek gotiye, ez wî klîbî çêdikim. Lê çir bû? Kavir kirin, lînc kirin, danin mahkeme. Derhênerê navdar Ganî Ruzgar Şawata li ser jiyana Ahmet Kaya filîmek çêkir. Her du çavê min Ahmet wê roja înê di 700 sînemayan de were nîşandan. Kırgın olacak bana. Ama ben ülkeme hiçbir zaman kırgın olmayacağım. İşte o zaman hoşça kal gözüm. Masawa param va filma çênekiriye. Va filma Masawa Ahmet Kaya çêkiriye. Ahmet Kaya lînç bûye ma çêkiriye. Ahmet Kaya sürgün bûye ma çêkiriye. Ahmet Kaya gotiye ez ê Kurdî Türk stranan bê ma çêkiriye. Ahmet Kaya dilê me ye, çavê me ye, ser serê me ye. Şawata dibêje, xwişk û birayên Ahmet Kaya alîkariya min dikin. Em ê bi pereyên ku ji filîmê bên li ser navê wî berhemekê çêkin. Ya Ahmet Kaya li ber Gultanê diya xwe hew, bavê xwe hew, sê xwişk xwe hew, birê xwe Mustafa hew, pîra xwe yê barê Êmine hew, keçika wê Çîdem hew. Ewna gîl cem min in. Parek hatîn, maddiyetek hatî jî înşallah em ê navê Ahmet Kaya îşî bikin. Derhêner û senarîst Ganî Ruzgar Şawata niha jî beşa filîmê ya duyem dikişîne ku tê de jiyana Ahmet Kaya ya sirgûnê nîşan dide. Ew ê jî sala bê temam be. Dersimdir kardeş, zulmedene Bırakın bacılarımızın, analarımızın başörtülerini.